Mêvanekê min yê hêja ye Doktor Elî Dolemerî, nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Parîs gel me ye. Doktor, dema te baş be. Em doktorî bibînîn. Êdî gelek cara me behsê Fransa kiriye min û te di helketinên cuda de. Tu zanî jî biryara 688 ya Civata Ewlekariya Nêvdewletî bo herêma Dijefirîn, Fransa destpêşxer bû, Fransa Mitterrand, serokê wî demê yê Fransa. Şonda Îtalya û Brîtanya û Emerîka êdî ev defaktoya çêbûye. Ev aniha em tê de herêma Kurdistanê bêguman tu zanî jî. Êdî ahenga ku li Parîsê îşev ya Newrozê tête lidarxistin gelo ew aheng dê çawa be? Fiilen wê ahengêkê heyecan be? We baş berhevkarî bû kirine? Belê dema hewa baş. Feqet em salane wekû nûneratiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê du ahengên Newrozê çar dikin. Ahengek bo rewenda Kurdistanî em çê dikin. Çunke bo away malbat bişir bike gel zarokê xwe gel xelkî bihêt vekiriye heme kes têd beşdar bît. Ev sala me 21 heyvê kir Parîsa paytextê ki nêzî 1500 kes çendîn xanewade li her çar parçeyê Kurdistanê bê ferq û ciyawazî bi rehendeke niştîmanî me saz kir gelek gelek serkeftî pêya çû û ahenga duyê em Cêgeyekî fermî hikûmeta Fransî em saz kirin. Ev sala me şarewaniya Parîs hilbijart. Hikmê ewey Hewlêr û Parîs destexweş kirin, rêkeftinameyeke dostayetî wajo kiriye. Boye serokê şarewaniya Parîs xweşhaliya wê ahengê qebûl kir. Ew ahenge ahenge ciyawaz e bo dîplomata ye, bo nûnerê damûdezgayê fermî Fransa, Encûmenê Pîran, Encûmenê Nîştîmanî, Wezareta Derve, Wezareta Navxwe û serokê şarewanî û Koşka Komariya Fransa û herwiha bo serokê rêxrawêt Kurdî ew ê dewrekê mezin heye wekû Enîstîtuya Kurdî û çendîn rêxrawêt mezinê Kurda zankoya serokê zankoya beşdar in. Bo ew ê em bêjîn belê gelê Kurd serasala xwe pîroz ket, nîşandana cil û bergê Kurdî, nîşandana muzîka Kurdî û herwiha xwarinê Kurdî jî da. Evro hunermendê mezin Dilşad Seîd beşdar e li gel me. Li nav telarê serekiyê şarewaniya Parîs em vê ahengê saz dikin. Amadewine serokê şarewanî û herwiha parêzgarê Hewlêrê û çendîn kesayetiyê Fransî û balyoz û welatê dîke tê de beşdar in. Ew derfeteke ke belê em Herêma Kurdistan, Kurd giştî bêjge li ew sextê di nav xweş de zemanê xwe li ser çiyaya navçeyê şorişê Newroz yad kire ve em şên ew fermî wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê li şarewaniya Parîs û Welatekî giring, bajarekî mezin, em ahengê Belê belê diktor, helbete Newroz ev sala Newrozeke gelekî cuda bû diktor. Tu bi xwe jî nêzîk ve dişopînî hem ser astê her çar alên Kurdistanê hem ser astê welatên Ewropa jî bi rastî yanî Newrozeke gelekî bi heyecan bû ya Kurdistaniya nebû. Bi taybetî jî heke em behsê Newroza Koln bikin. Tu zanî jî yanî Newrozeke bêhempa bû li Ewropayê yekem car e. Caliya anku revenda Kurdî li diaspora bi vî awayî Bi ala Kurdistanê bi hemû dengên xwe yên cuda li parçên cuda li hev kom dibin. Kewata di çarçivê Newroza li Parîsê ku taybetmendiya wê heye, tu zanî Parîsê me behsê wê kir ew mezin e berpirsên wê rê jî dê beşdar bin. Gelo çalakiyên we çi hene? Weke te gotî yanî ev hemû çalakî hene, zêdetir hene an bes govend û stran in? Hûn dê çi bikin? Nexêr kum behs kir rastî ew guhrankarî navçe hate kirinê ew wez'ê Sûriya û herwiha ew barûdoxê başe prose aştiyê Tirkiya heyecaneke mezin heye. Bi heqîqet ez şim lêre pîrozbayê gerim li Konfederasyona Rewanda Kurdistanî kem kişiyay ahengeke bêwêne li Kolona bajarê Elmanya saz bike. Feqet ew hingaveke mezin e em şên salê dahatû li welatê dîkê ciyawaz çunke Rewanda Kurdistanî evro rewendeke kêbere û yekgirtî yekbûnî çî. Ya me kum behs kiriye ya 21 heyvê stranbêjê me Hesen Şerîf û Nêçîr Germiya Nêçîr Hewramî beşdarî kiribûn bes evro ciyawaz e. Wek kum behs kir sê beşa pêk tê. Beşê yekê witara Serokê Şarewaniye Parêzgarê Hewlêrê ye, nûnerê Senatê ye û digel nûnerê Wezareta Derve û digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştîngî parça mûsîqayekê ya ku wekû behs kiriye Dilşad Hesen, Dilşad Seîd goranîbêjekê awazdanerekê mezinê Kurda ye ew dê beşdarî û xwarinê Kurdî û genc û xurtêt me, qutabiyêt me, xwênkarêt me cilûbergê Kurdî dihên bo wê têkelek peyda bê li nêwan Komelgeha Kurdî û Komelgeha Feransî ke belê gelê Kurd ji heqet ew şiyanê tey dam û dezgahê hikûmetê Feransî kar dikin, têkelbîne dirust bibît bo em bişên piştgiriya gelê Kurd ziyatır bikin. Ew re hemû partê siyasiyê di Feransa tê de dê beşdar bin wê ahenga Newrozê ke li telarekê fermî li Parîsê şarewanî beşdar bît eme zor girîng e. Wê peyameke bo xelkî ke belê me keltûr û adab û nerîtê xwe yê tey ew zor girîng e bo Feransiya ke belê. Çunke me bi vê tê nevê Kurd me dewletek nîne ke bişên wekû welatê dîke wekû endamê neteweyekî girtî bişên karî ziyadtir bikin. Belam Fransa ew derfete dayke me. Em biçin wekû nûneratiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew peywendî mukum gel dam û dezgahê Feransî bikin. Me par gel encûmena pîrana Feransî kir. Ew sala gel şarewanî sala bê digel dezgahekî dîke de ema derdixe ki belê Kurd şên şiyanêt mezin encam bidin derve de û peywendî xwe bihêztir bikin. Çunke me hêşta qonaxê mezinê pêş me mayî. Rast e me Herêma Kurdistanê herêmeke azad e, otonom e, federal e. Ema pêwîstî bi hengawê dîke yê tey. Çunke Hemû mafê xwe bi dest nehîne, ne di navçeyê azad derveyî Kurdistanê wekû Kerkûk û ew nemayne. Çakirinê çend kêşê dîke ne gel hikûmeta federal a Iraqê. Doktor, serastê welatên Ewropa tu zanî jî ki bi milyonan Kurd em şên bêjîn li Ewropa hene. Yanî seraf milyonekê bi sedhezaran yê derbas bûy. Kewate gelo hatina Ji bo ahenga Newroza Parîsê bi tenê bi Kurdên rûniştvanên Fransa ne an bi Kurdên hemû welatên Ewropa ne her kesê derfet hebe bêt? Ne Newrozeke vekirî nîne, tenha me ew dawet kirîne ew ê berpirsê rexrawê Kurdî ne, mamostayê zankoyê ne, çê Kurd çi yê Fransî û herwiha wê dewrek heye bo ewê bişê doza Kurda berevpêş bibe tanî ziyad qepat e. Wek min behs kire 21 hevê me bi hemû rewenda Kurdistanî kir bê ciyawazî heta xelkê welatê dîke ji wekû Ermeniya, welatê dewrûber cîranê me Tirkiye, Îran hemû tê de beşdar bûn. Bes ev e Newrozeke taybet e ger şarewaniya Parîs bi hemahengî em saz dikeyn bo em bişên doza xwe û berepaştir beyn dostê xwe ziyadtir bikeyn wekû min behs kire hemû partiyê siyasî li Fransa dê ev şev beşdar bin gel me parêzgerê Hevlêrê bi taybetî li Hevlêrê hatiye bo ew e û herwiha Kak Şîfa Barzanî serpereştiyarê Konfederasyona Rewanda Kurdistanê jî beşdar e bo em bişên sala dahatû karekî mezintir li Fransa encam bideyn. Belê ke bi kurtî doktor, li Parlemanê Brîtanya jî ke bêguman ji bo Newrozê bo revenda kurdî li wir rê û resmên taybet hatibûne gêran, Serokê Parlemanê Brîtanya jî bi Kurdistan 24 behsê girîngiya vê rojê kir. Bo li Koln jî li jêr parastina ewlekariya Almanya ew helketin bi rê ve çû tu pêşêrkarayî jî têda nebû. Kewata welatên Ewropa bi xwe himbêza xwe bo vê helketinê vedikin. Ev bi xwe jî ta çend peyamekê gelo bo gelê me. Pitir doza me bête beylî kirin. Bi rastî peyameke gelek girîng e çunke me Kurdan nîşê da ke em fakterê serekî navçeyê ne, fakterê seqamgîrî ne, em fakterekê ajawe nîne, kêşe nîne. Ew me derxist hem li Kurdistana Başûr, taybetî ke Herêma Kurdistanê nimûneyekî ciwan e li Rojhilata Naverast da. Herwiha Kurdê me yê li Rojava, Kurdê me yê li Bakurê, herwiha Kurdê me yê li Rojhilatê jî me dît coş û xuroş ew heta noke Hewl dan hemû kêşê di navça Rojhilatê bi şêweyekî aştiyane çareser bikirêt û bihayê me yek in, biha gelek giring in. Taybetî gelê Kurd bihayê demokrasî, azadî, çespandina demokrasiyê li welatê xwe de. Ema hewa derdixet ke welatê Ewropî zîyatir giringî rewenda Kurdistanî bidin û taybetî li welatê derve bi taybetî Fransa rewenda Kurdistanî wêneyekî gelek ciwan heye. Ew jî ew derdixet ke reya giştî welatê Ewropî bi taybetî Fransa gel Herêma Kurdistanê û gelê Kurd de ye. Ew peyameke zor giring e bo me kê belê me dostê te. Rast e me rabirdû dostê me çiya bûn bes ew re şêm xweşbextane bilê welatekî wekû Fransa ke endamê hemîşeyî Encûmenê Asayîşe piştgîriya me dike û çendîn sal e em bînayet fermî li Fransa agirî Newrozê dikeyne we ahengê Newrozê saz dikeyn ew xwe di xwe de peyameke giring e bo yê me kê belê em bê dost nîne belkû çendîn welatê te Ewropî ew re dostê me ne. Belê doktor, bêviya ahengekê xweş be, helbet em jî li vêrê li Kurdistan 24 bayekê rasta xwe em ê dîmenan veguhêzîn bo bîneran. Doktor Elî Dolemerî, nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Feransa.